Piraniya van xwendkaran zarok bûn demê serbazên Amerîkî li sala 2003 hatine Iraqê de. Li wî demî ve jiyana van kesan bi tundûtîjiyê û bombeyên dijberiya pêkhatiyan û niha bi hovîtiya Dewleta Îslamî ve hatiye nîşankirin. Xwendkarê endazyarê mekanîk Hemîd Muwefeq tênagehî çima kesek dixwaze beşdariya Dewleta Îslamî bibe. Ez nizanim, belkû pereyan didin wan. Lê ez tênagihim ji bo çi kesek dixwaze xwe bipeqîne û kesekî dî bikuje. Ez nizanim û ez piştrast im eger hikûmet wê bersivê bizane, dikare çareyekê lê bike. Lê ez nizanim. Bombeka mezin li cihekî hejar li rojhilata Bexdayê teqiye ve demê xwendkar li vir rûniştbûn ji bo testên dawî yên vê salê. Kesê ji wan cihê xwe nehêlan, wan xemên din hene. Li gel seytereyên leşkerî û dîwarên dijî teqînan li dor Sûra Zanîngehê, xwendkar dibêjin jiyana Bexdayê wek ya bajarên din e. Ew digel hevalan diçin xwaringehan, çayxaneyan, firoşgehan û gelek demî li ser telefonên xwe diborînin. Jiyan ji bo xwendkaran mezintir e ji şerî. Ew dibêjin digel vî şerî jî ew dikarin jiyaneke normal berdewam bikin. Piraniya Iraqiya hez dikin wek van xwendkaran bîr bikin, lê eger ew bikarin. Herêz Xendan, Dengê Amerîka.